Kurd zêde wî nas nakin lê Îtalî xwe li ser wî dikujin. Di mezintirîn opera, senfoniya Îtalya de bi şal û şapika kurdî bi cemedana sor stranên kurdî dibêje. Muzîkjenê kurd Aştî Ebdo ye. Aştî di nava xelkê Îtalya de gelekî navdar e û gelekî jî hezkirî ye. Yanî hema bêjin kesekî ku wî nas nake tune ye. Ji zaroktiya xwe de wî ji muzîkê hez kiriye. Dema ku mezik mezin bûye jî muzîk ji xwe re kiriye weke pîşeyekî, weke karekî. Ew ji gundê Satiya ye, yek ji gundên Çiyayê Heştiyan e li Efrînê. Xelkên wî gundî jî xelkekî xwenda û zana ne. Bibînin ev dîmenên senfonê ne ku Aştî Ebdo tê de straneke ji Dêrsimê dibêje, Gundê hember gundê me ye. Lê temaşe bike. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê kê me wey. Karê Xwedê. Aştî Ebdo muzîkjenê Kurd ji Mîlanoya Îtalya mîvanê min e. Aştî tu xêr hatî. Bawer bike. Mamoste. Tu her hebî. Min li vê stranê gelekî gudarî kiriye, gelek hunermendan gotiye. Lê weke te bi vê muzîka xweş, bi vê senfoniya senfoniya xweş baş nehatiye gotin bi rastî. Destê te sax be. Ji Dêrsimê ji wê de tê me. Qorê zêran yek jê kê me ne. Karê Xwedê kes nizane, ez nesîbê canê kê me. Straneke Dêrsimê ye. Gundê hember gundê me ye. Aştî berî her tiştî ji min re bêje te çima ev strana hilbijart? Ji ber ku muzîkê em bibên arranjement tewzîayê musîqî Hemed Atlîbî min gelek jê hez kir. Ê min got ez dixwazim bi rengê xwe jî bistirêm vê stranê. Ê ji ber wê jî wek dibên stranê kurdî jî kewne min vi derê li Îtalya ne. Min li ser hevalên xwe ê muzîkcanê Îtalyan jî min min hêşt guhdar bikin. Ewna jî jê hez kirin me got em ê li ser kar bikin û ev me re derket. Ê wê çaxê li vi derê li em bibên li Sîmfoniyê li biderê tev em bibên mesreh ê cihê ez dawet kirime wê çaxê ev tenê çûm lê em bibên arranjament ê tewzîa musîqî tim ê me birin yanî ê tev grûp ê ev bi wan re kar dikim em bi hev re kar dikin heya niha. Çend sal in li Îtalyayê aştî? Wellahî em ji bîr kirî yanî ez tim nabêjim yanî ez nizanim yanî ser 18 sal. Walla tu êdî îtalî yanî tu îtalî ji te hez dikin şiklê te jî dişibihe îtaliyan ha. Rast e tu ji Efrînê çûyî. Dibin tu ji xelkê cenûb e. Min çiqas hez kir wisa tu wê cemedyanê sor Bi wê şelwera Efrînê, bi wan kincan, bi wê wê saza xwe derbasî nava senfonî dibî, nava orkestra dibî, ji te re li çepikan dixin. Mixabin bi qasî ku Îtalî ji te te nas dikin, min got Kurd te nas nakin. Çima aştî? Belê, em bêjin ez li vi derê gelek sal ez li vir im û ser vê em dibêjin yanî em bibên rîsalatek jî pir muhim e ji me re. Min got kewn ez li vir im, ez dixwazim muzîkê kurdî. bi xelkê Ewropa bidim nasîn. Li ser vê esasê ez dibêjim min min kar kir û gelekî jî ez fikirîm çawa ez xwe bidim nasîn, çawa ez muzîkê kurdî û ne bes muzîkê kurdî yanî kulturê kurdî û em bibên muanetê kurdan jî ez bidim nasîn. Taban ez em bibên ez nuqtek im ne tiştek im yanî. Lê bi wê tiştî biçûk ez didim nasîn yanî heya niha em bibên milet li vi derê li Îtalya heya derveyî Îtalya jî yanî. Tu li gel Îtalyan kar dikî? Erê, tev Îtalyan ez kar dikim. Ne bes Îtalyan hinik hene, yanî hevalên min muzîkcan Ereb jî hene. Me bi hev re me kar kir. Kurd jî hene, ji Kurdê Bakurê jî me bi hev re kar kir. Em bibînin ji Kurdê Xorasanê jî ji min e Yelda Abbasî bawer dikim hûn nas dikin em bi hev re jî me kar kir. Dengê wê jî pir xweş e. Projeyên te hene Aştî dema pêş de? Projektê min tim ev in, em bibên projektê yê tevî esasî projektê solîst yê tenê ez derdikevim. Yanî wek dibên ew jî gelekî yanî dikanê bi her dem dikanê wek dibên bi tenê xwe berdewam bike tişta hînê ser hev û yanî hemo em bibên bisêfirê here. Projektê didiyê jî yê tevî Muhim ew jî ê trio em vê re dibên Abdo Bûda Marconi. Ev projekto jî me du CD me çêkir ê yekemîn navê xwe Kersîlama ye. Tê de du stran heye Gundê Hember û stranê didiyê jî em bibên ê Mamosta Ciwan Haco. Canê canê ne? Na ne canê canê yekî din heye. Yekî stranek din e. Min li stranek tê din gudarî kir ya ciwan bû canê canê xweş. Canê canê. Te gelek xweş got. Erê ew jî ew strana me bi tev grûpik me bi hev re kar kir ji 2012 heya 2018. Vê strana me bi hev dû re me kar kir. Ev muzîkvan Giş ji ji cenûb in. Aha, gelekî spas Aştî. Spas dikim mamoste. Çi berhema te ya nû derket, çi çalakiyeke te ya nû çêbû bi produserê min bi Nûjîn re bikeve pêwendî. Ew jî cem te ji Efrînê, xelkê Efrînê ye. Deriyê Rûdawê ji te re vekiriye. Gelekî spas muzîkjenê navdar Aştî Abdo ji Îtalya ji bajarê Mîlano. Tu her hebî Aştî. Spas dikim ser çava mamosta. Spas dikim. Dem baş, dem baş. Spas ji bo we jî we temaşe kir. Î înê sibe ji xwe ez ne li vê derê me. Sureya wê pêşkêş bike lê roja şemiyê careke din saet heft em ê bi hev re bin. Heta wê demê bi xatirê we.